Zehmetiya jiyanê dihêle ku mirov bê çare bimîne. Ev hemî ajovanên teksiyan e. Ji sibehê ta êvarî kar dikin û nikarin pêdiviyên malê xwe peyda bikin. Dibêjin her tişt buha bûye, lê hîn kirya teksiyan wekî berê ye. Temenê parçeyên otombîlan gelekî bilind bûye û kirya her siwarekî nêzî nîv sêntî ye. Ji ber wilo ev ajovan doza bilindkirina kirê û çareseriyekê ji rewşa xwe re dikin. Me re nema diwefê bi sed werqî qetayên bişixulin nema diwefê. Es'ar bûne agir. Kêlîka dî bîlya ya heqê wê 4000 werqe 22,000 werqe. Xetas heqî na 2700 werqe bû. Ê erzan teb'an em dibêjin es'arê erzan. Heqî na bûye 17,000. Tiştek nema tê qedandin. Heqê dûlaba 40,000 bû heqî na bûye 180,000 werqe. Nema diwefê. Me got em ê piçikekî kirê bihakin trafîk û ew na got bêhna xwe fere bikin em ê çarekê ji we re bînin. Tamam muxtar çarek ji me re dîtin. Me nava es'ar hemû bilind bûne. Me nedît temûnî ser tu tiştî sekinî ille kiriya va insanê feqîr. Her kes van gazinan dike û kar hin bi hin radiweste. Ehmed xwedî firneyekê ye li bajarê Qamişlo. Karê xwe sekinandiye ji ber ku temenê çewalê ard bûye deh qat û nirxê nan hîn wekî xwe ye. Ehmed dibêje ku li gorî nirxê dolar nema dizane her nanekî bi çiqasî bifiroşe û eger rewş wiha bimîne dê firnê bi temamî cî bigire. Ji bo es'ar ervan baha bûye, panêr baha bûye, ze'ter baha bûye, hemû tişt baha bûye. Yanî çi tê fetîrê bêje alemê tê bi hezarê em fetîrê em xweş in. Ez ji va erbanê di û va mewadê di nastehmilînim. Xêr erbanê qenc û tiştê baş ez nastehmilînim. Min nazebte. Ana got ji va fetîrê baş çêkim, fetîre dikelife ser min nekêmî 600 700 wereqî. Çawa bikim? Mazot, şexîl, emal, ana emalek her go bişuxle, her amilek ned min kêmî 7000, 8000 divê heta go bişuxle. Kazê çawa bikim? Ez fetîrê çi bikim? Ez 200 wereqî bidim yanî? Çawa bişuxlim? Rewşa hemî bazarê wiha ye, kirîn û firotin rawestiyaye û gelek dikan û markêt dergehên xwe girtine. Xelk gelek gazinan dikin û çare jî ji wan re nayê dîtin. Hin aborînas dibêjin ku ev nîşana pêlek birçîbûnê ye ku bi ser deverê de were. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamişlo.